Doktor Beyar Doskî mamosteyê zanîngehê, şarezayê siyaseta navdewletî ye li Hewlêrê dê digel me de bîtin. Doktor gelek xoşhal im. Digel prodîserê xwe min got kî mêvanê me ye, gotê Doktor Beyar e. Min gotê Doktor Beyar yek ji wan şirovekarên gelekên baş û zîrek e ku mitabeekî başê vê rewşê ye. Ca Doktor destpêkê ez komênta te werbigirim. Bizanim ji dema van şeş rojên raborî heta niha te çi ji vî şerî vexwandiye? Roj baş û her bijît. Bi rastî ji her ji destpêkê teban yanî me dizanî ku şerê hey û wekî dibêjin telqa ji debancê derkeftî ya diyar bû hemî ew înana hemî hêzê û heta ev mîtînkê di vê domahîkê hatîne kirin jî pitir bo hindê bûn yanî wekî dibêjin lemsatê domahîkê Yê şerî bêne danan. Bi rastî ev e yanî mesela şerî gehişt bû qonaxekê, gehişt bû merhelekê, gehişt bû ewekê. Yanî wekî dibêjim paşveçûn nebû ji biryarê. Bi rastî ya dî jî ya her tekîd ku bi rastî jî bij vî şerî rast e armanceka gelek gelek geleka mezin a hey. Ne ne bi tenê Îsraîl e yan jî goleka Amerîka bi tenê ye jî. Yanî menteqe bi xwe jî ya geştiye wezekî astê emîn şilayê siyasî ve, şilayê aborî ve, şilayê civakî ve, şilayê îdeolojî ve, şilayê power balansa powerê di menteqê de ku rastî pêwîstî gorînê ye. Ev wekî dibêjin ev jeopolîtîke wisa hatiye hejandin. Tu zanî meselen wekû dewlet bi nav Sûriya nemaye. Nemabû nihe jî tu neşî bibêjiyê dewlet şer'iyeta derve ne bit nemaye. Meselen Îraq jî ta radeyekî heta nihe yanî ev menzûma siyasî ev proseya siyasî piştî 2003 me diyar bû ku fi'len yanî diristahî kar nekir teqrîben Baş e doktor. Lubnanê jî şêweyekî aniyê dît Îran sebebek bes ev cimle min divêt bibêjim. Îran sebebek bû ku sehkê meselen çûne Sûriyê kulturê dewletê û binyatê dewletê nehêla, Îraqê binyatê dewlet û kulturê nehêla, Lubnanê nehêla, Yemenê nehêla. Yanî bi şêwazekî aniyê dîke bi rastî jî Her cihek Îran çûyê vê domahîkê dewlet, seqafeta dewletê, seqafeta înstîtûşinê lê nehêlaye. Û tu zanî Îran bi xwe jî ev quweteka uzma nîne bişêtin îdara va xir ezema û teban ev e evê me bi çavê xwe dît û di vê jeopolîtîkê de ka çend hinde hebû hind derve jî hebû. Yanî Îran heta Tirkiya jî ev kapasîteye nîne ku Tirkiya jî meelesef nihe Yanî bi şêwazekî aniyê dîke gelek geleka çûye ji derve û gelek geleka mezin bûy û bi şiklekî aydolojî jî ta radeyekî kar dikene ve an jî eleleqel yanî keverekî aydolojî kar dikene ve. Baş e. Doktor eger axiftineka xwe. Ew feraxa çêbû belê. Temam doktor dest xweş. Eger axiftineka xwe ya kolankî bêjîn yanî ev wez'e dê baş bî yan dê xirab bîtin? Tiştek diyar e, zelal e ku post Îran, Emrîkayê di Rojhilata Naverast de dê çi ketin. Yanî rewş dê baş bît, wez'e dê baş bîtin yan dê xirabtir bîtin? Maalesef yanî ne. Yanî min bi xwe ez bi xwe çi dibêjim bi rastî jî yek tu zanî şer bi her encamek hebit şerî şer tiştê baş dî xwe de nayên te ve. Yekcar bi taybetî di vê menteqê de bilekis xirabtir lê tê û meeqetir lê tê û Emrîka vê carê tu bi xwe jî zanî yanî têgehiştineka gelek geleka baş nîne ya bi rastî jî û bi nisbet û wekû dî jî yanî nizanim kem ew çend e ez gelek gelek yanî ji bilî ku ew kesê di şareza di vî biwarî de ez baş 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 Yanî wekî dibêjim dibêjin moniter dikem vê wez'î vê ewî. Yanî bi rastî jî armanceka diyar ya Emrîka ta nihe nîne û bilî wê jî ne bi tenê armanc nîne me em nizanîn nihe tişt Îranê divêtin yek. Du jî ya ji hemiyê ewtir bi rastî ev ev pisyara te ku gelek geleka giring e ew roja piştî heke heke Ku ez bînim ne gelek yanî ya nêzîk e. Heke rejîm hate guhartin, ew roja piştî tête guhartin rejîm plana Amerîka çi ye? Ew jî nagirin diyar e. Ya dî jî tu zanî yanî berêz Trumpî peywendî û sîqet nehêla di navbeyna Amerîka de û hevpeymanên Amerîka NATO ye. Evê dîne yanî xwe di nav Amerîkayê jî de nike hemiyê seht kenê welew meseleke hesas e meselen yê seht kenê ka dê çawa şên Trumpî pitir îhrac ken Trumpî pitir yanî wekî dibêjin tol vekirinê Trumpî bikene ve yanî te dît Brîtanya bû heta Îspanya meselen teqrîben ta radeyekî challenge awe kir dewletê di Xelîcî tu yê dibînî sehke îlama Qeterî sehke îlama Siûdî Yanî tu dê gelek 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 mufacî bî. Ber hindê ez dibêjim yanî bi taybet bo welatê te wekî Kurdistanê yanî tewequatê me hemî bila eve bin ku bi rastî jî em dergehê xwe bigirîn û çavê me lê bidin û ev Baş e doktor. xwe biparêzîn, miletê xwe biparêzîn. Xelek. Û hiyadeka îcabî tu zanî yanî hiyadeka îcabî Baş e bikeyn yanî doktor. tefaulê bikeyn gel hemiya. Beşek ji şirovekaran jî behs ji vê yekê dikin dibêjin me ezmûna Amerîkayê dîtiye di van çend salên dûmahîkê de. Yanî gelek dûr neçin 25 salan beriya niha. Dema êrişên Amerîkayê bo ser Efxanistanê ve man nizîkeyî 19 20 salan di nava Efxanistanê li dûmahîkê Efxanistan teslîmî Talîbanê kir. Êrişî ser Lîbyayê kir. Niha em ê Lîbyayê dibînin Lîbya çawa ye. Her wiha êrişî ser Iraqê kir li 2003. Yanî bedel nehêlana dîktatorekê gelek caran min û te jî minaqişe kiriye lêre li televîzyonê ku çendîn dîktatorî dîke di nava Iraqê de dirûst kirîne. Yanî nehêla Iraq bibîte welatekê demokrasî. Îtir li Sûriyeyê jî bi heman awayî. Yanî eva niha Emrîkayê diketin, Emrîka siyaseta xwe goriye. Êrişa Emrîka bo ser Îranê yanî post van êrişane, post Emrîka di nava Îranê de xweşguzeranî dê dirûst bîtin, îtir demokrasiyet dê dirûst bîtin. Yanî li gorî ew demokrasiyeta ku Faris û Kurd û Ehwaz û Belûc û evê nava ew pêkhatên di nava Îranê de yanî dê tama vê demokrasiyetê ken. Ekîd ekîd ne yanî hewe rastî jî min nevêtin ez pitir hewe wekî dibêjin aciz bikem bes hewe dît yanî 15 16 hezar şehîd Rojava û her eslen dijî Cûlanî dumahî ke nînerê wî Tom Barak û li eslen vê Hewlêrê gotê DAIŞ nema û ew ê dihî dijminê di me nike helîfê di me ne. Hewe dît bi şev û rojekê kabrayek Nusre bû, Qaîde bû, şerê Emrîkayê kirî, şerê helîfê di Emrîkayê kirî, ew dît Emrîkayê kirî îna dana ser Sûriyê. Taban heke heke bi Trumpê bitin îhtîmala hizreka wisa jî kiribit an wekî Venezuela an jî wekî Sûriyê zehmet nîne tu êkî wekî Colanî. Ekîd zehmet nîne xusûsan dewleteke wekî Îranê tu zanî dewleteke gelek gelek ciyawaz e. Bale, bale. Yani ev bi şeklekî Ji alî cografî ve ciyawaz e doktor. Ji alî eqîdê ve ciyawaz e. Taban ji bilî wê. Ji alî ehlîbûnê ve ciyawaz e. Tu zanî Dewletek nîye weke Fenzuela biçûk bîtin û serokê wê hel bigirî û bibeye welatê xwe û sicin bike û cografya wê, çiyayên wê, xabatê wê, deryaya wê. Bizabit. Bizabit heta eyne. Ew jeopolitîka wê taban wekî tu dibêjî ji bilî wê jî ya xetertir ku bi nahiya jeopolitîkê ve dewleteke tebîî ye. Yanî hidûdê wê nehatîne guhartin ev e teqrîben heşt qirn e, şeş qirn e. Tiştekî wisa ye, hidûdê wî her wekî xwe ne. Yahûdî jî ku ku rastî jî ev dewletê te behs kirîn, min rêza heye bo hemî dewleta bes Îran de wek ku min gotî yanî rastî jî cenabê te bi xwe jî behs kiriye. Tu zanî dewleteke tebîî ye, dewleteke organîk e, bilekis sîstemê dewletî nîye, sîstemê managementê, ev terminolojiyê îdarê, yê siyasê, yê ew ê hemî ji wê rê derketîne ve. Û tu zanî newekî ewekî jî kiribû yanî nabêjim ku ew bes cure nation buildingek wekî dibêjin umetek tu dê şê bêjî cure umeteka hey yanî her çawa bidin ji van dewletê dî hemî ferqtir e ji nahiya dî jî bi xwe jî ve Îran tu zanî civilizationeka tê de hey eweka tê de hey Zanîngeh nîne nike tu bibînî li Emrîka, li Ewropa, heta li Çînê tu çend profesorêt Îranî bibînî. Ew tiştê Îranî heye ku ev ê dî nebin ji bilî ku îmkanatêt wê û ew ê diyêt wê. Bêjne human resource ez nizanim bes xelkê gelek gelek ew serwa ji hemiyê muhîmtir Baş e doktor. Serweka beşeriya entîke û ecêb e. Ser hindê re mela çawa bûn ev sistemê mela çend ewê dî bû yê miteşedid jî bû bes her ew rehet ewê dî îraniya de nehatiye guhartin û ez tekîd im jî yanî heke guhorîn çêbû ku ew jî rastî min gote te yanî em nizanin ka ehdas dramatîkî di çilê ên bes heke heke çêbû bizane ku Îran dê êkser bibite dewletek êk ji pêşketiştin dewletên di menteqê de. Niha şer berdewam e doktor. Eve şeş roj e operasyonên Amerîka û Îsraîlê bê navber berdewam in li ser Îranê û zerereka baş jî bi Îranê gehandiye. Li gorî ew romala em wekû Kurdistan 24 dike û zanyarî digihîştine destê me. Û li gorî ew şiroveyên bo axiftinên Trumpî û Netanyahu jî têne kirin, bêjin vê carê operasyona wan dê heta wî demî berdewam bîtin heta ev desthelata niha, ev hikûmeta niha ya Îranê nemînîtin. Pisyareka sade û sakar bû cenabê te. Li gorî ew cenabê te ku mitabeeka baş kirî û şerezeka baş di siyaseta Îranê de heye. Îran dê kevît yan nakevît? Wekû Soranî dibêjinê derûxêt yan narûxêt? Gelek ev zehmet e. Wekû tu zanî mişkîla Îranê, mişkîleka diya Îranê çi ye? Wekû min gotî ji bilî ku îmkanat û tebîeta miletê Îranî û fikra wî ewa wî û cografya wî gelek geleka ya berfireh û firawan û hêşta rastî jî Yani wekî wekî ew wekî rastî kerameta wê wekî umet ya hatiye birîndarkirin ta radekê bes dîsa tiştê gelek gelekî giring lazim e em bîra xwe nebeyn Îranê vîz rejîmî rejîmê sistem gelek rejîm geleka quwet e sistem geleka quwet e institution muessise wekû muessise gelek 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 geleka quwet e ev çendîn sal e Kodrêt mobilayziyê çê diken yanî rejîm ne bînayeta ve evît Emrîka lê det rejîma cada da, rejîmat mehela ve, rejîmat korîdora da, rejîmat mala ve, rejîmat mêşka da. Rastî eve eve tiştek gelek gelek gelekê xeter e wî ew e. Doktor. Ku ku zehmet ne wekî nekî dewletê dîn e, ne wekî Îraqê bû, ne wekî ewê diyê bû, wekû wekû min bidayetê jî behs kirî sistem û ke muessise ev ev wekî wekî na negotî şoreşa îslamî 79 ew û deqa ewlî heta niha wekû muessise gelek geleka quwet e. Yanî meselen Heresewrî Heresewrî rastî jî tu nagirî sanahî nîne. Tu zanî fikre ya di hewayê de û min gotî û xelkên jî yê di mehela ve, yê di ewa ve, yê di mala de, yê di ewa de, yê di derve. Rast e. Ew ew gelek gelek zehmet. Doktor Bayan. Heke te rastî divê mesela teknolojî kire kirine filmê hindî li hemî dinyayê. Dewleteka Îsraîl ku ser xerîte diyar nake. Doktor, duhî ev ro pêşhatên nî di şerî de dirust bûyne. Yanî duhî êrişî ser Tirkiye hatiye kirin. Û ev roj jî êrişî ser Azerbaycanê hatiye kirin. Li gorî vexwandinên te helwêstê Tirkiye di vê navberê de dê çi bîtin? Yanî Tirkiye dê bersiv hebîtin eger ev êrişe dubare bin? Tirkiye taban dewleteke ta radeyekî şiklê Îranê de di nahiya kulturê dewletê de û bi nahiya sayzî ve û bi nahiya tecrûba tarîxî jî de te rastî divêtin û nahiya sistemî jî de. Her çende ya di NATO'yê de ya di ewê de bes Tirkiya ev hem taban ev senaryoya hemî dizanin ji ber hindê jî te dît tehzîrat kirin Kurd terobera kirin Rojava vêrê hewl da hindek me ewê dî ket gel Sûdanî hewe dît jî Hekan Fîdanî behs kir ku di operasyonekê digel Heşda Şîa ketin di menteqê mada 140 de û got eve çend e me ewê diya digel hey. Bes Tirkiya niha Tirkiya daimen sehke tecrûba tarîxî ya Tirkiya çi dike? Tirkiya xwe digirit, xwe digirit, xwe digirit heta lehza exîrê. Herba alemiya duwê meselen. Dîsa ev hirobê di piştî hingê jî Emrîka ew ê diya kirîn. Şeva berî ku ew dewlete an jî meselen Elmanya çend yanî şikest jî bû Berlîn hate girtin ji nîka herb îlan kir ser Elmanya digel ew ê diyê. Yanî dewleteke tu zanî daîmen rolê victimî digêritin. Baş e di vî şerî de Tirkiye çaverêyê çi diketin? Rolê zehiyê û niha niha jî ez dibêjim taban gelek xeter e ser ser jeopolîtîka Tirkiye jî çînku Tirkiye ne muehil e feraxa Îranê bi temamî bi temamî ew kete ve bes ez dibêjim ev tiştê tête kirin Azerbaycan e ev. Ev meselen ev hereka saroxê pitir Tirkiya wekî min gotî pitir ya xwe dete niyasîn wekû zehiye ye û ya xwe ber ew dî yanî dibêjit yanî çînka mihric e Tirkiya geleka mihric e bes dîsa jî ya xwe tehîe diket heke sibahî tetewreka dramatîkî çêbû Bête nav şerî nebêjit ku meselen pişt wekî Iraqê, wekî 2003 Iraqê ku xeleteka stratejî kir. Ber hindê jî rastî Tirkiya hesabê xwe dike, dewlet e, kulturê dewletê hey, hemî plan A ne plan A û B, plan A heta Z jî Tirkiya ya hey. Zor baş e. Doktor, ji bilî Tirkiya. Mewqifê bi rastî jî gelekê ew dîye. Ji bilî Tirkiya yanî duyê aris êriş ser Tirkiya hate kirin ev ro Azerbaycanê. Yanî ji bilî Azerbaycan û Tirkiye jî Îranê êrişî ser nizîkî deh welatan kiriye di navçeyê de. Yanî ji bilî Emrîka û Îsraîlê hîç navçeyek yan bijin hîç welatek amade nebûye bersiv hebîtin. Helbet Tirkiye te got ku sinûr e digel Îranê bes bersiv nîye. Azerbaycan sinûr e bersiv nîye û hêzî şiya hey. Welatên Kendav, yanî tu bi xwe zanî salane bayê trilyoneha dolaran, milyaraha dolaran çekî dikirin, çekê pêşketî, lê amade nebûyne yek saroxê, yek mûşekê areste Îran. Yanî pisyar boçî hiç welatek neşiyaye bersiva Îranê bidetin? Çînku quweta Îranê dizanin, çînku ne cebanî ye, çînku quweta Îranê dizanin. û xeteriya Îranê dizanin û bawerî jî nîne. Heta dihî meselen ez diş mesela bariyê dihî hinde rapor derçûn ku Îsraîl mecbûr bû hinde tehqîqata biket û îtîsala bi ewêdiye biketin ku Trumpî belku îtîsala bi Îraniya kirî bi dizî ve. Yanî wê hesabê bike ew nuqtayek nuqta dî jî ku min gotî niyasîna quweta Îranê cebanî nîne bilekis aqil e. Û xeteriya vê sistemê, vî rejemê ew ê dînî ne, tirsnî ne ew ê dînî. Te dît maksimum Siûdiyê tiştê kirî mesela hicûmî Aramco hate kirin, hicûmî ew ê dî hate kirin, çi dibêjinê sefara Emrîka nav Riyad de hate kirin û tiştê dî jî geleka nabêjin. Minşeatê Siûdî jî meselen bes ya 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 ji hemiyê Ya meselen Qeter dîsa sehke îlama Qeter mîdya Qeter heta niha tu tu şiûrê nakey meselen yanî Dubey Dubey mek Dubey ew Dubey û Abu Dhabi ma'al esef yanî gelek ew êdî kirin bes sehke bes xwe sefara xwe girtin Tehranê bi rastî jî hemî quweta vê rejîmê dizanin. Û nebawerî jî rastî bi Trumpî dizane ve û bi taybetî Quweta Îranê heta kengî dê berdewam bîtin? Min got de tecrüba wa bi xwedê Îran Îran wek min gotî qare ye û dewleteke gelek gelek îmkanatê beşerî, îmkanatê îqtîsadî, îmkanatê jeopolîtîkî Îranê bi xwe jî yanî ta radekî tehalûfatê ew ê dî jî kê diheyn. Berhendê dibêjim yanî dewleteke hinda sanahî nîne, ne Îraq e, ne Sûriya ye, ne Lîbya ye. Tu zanî ev dewletê ev cihêlê Îngilîz çêkirî bîdayeta qirnî ku tu zanî dewleteke wekî Îraqê çar zabitê Îngilîz miedelê emrê wa 27 sal bû Îraq dirist kirin. Ev dewlete dewleteke gelek geleka yanî kulturê dewletîniyê, kulturê muesisê Zor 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 bi quwet e. Ber hindê ez dibêjim ev prediction e ne hinda sanahî ye û rejîm heta niha here sewrî tu zanî gelek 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 bi quwet e eskerekî aîdeolojî ye. Bi rastî jî em nizanî ne Trump xwe jî kê dibêjin me sefa madem mufawazata gelkê kin got sefa ewlî me kuşt ya duwê hatin ya duwê jî me kuştin got ya siyê ew jî tekîd nîne got madem mufawazata û fi'len jî sehkê îraniya Meselen wek min gotî wek muesise ye û her kesek têtin ew kese ne hindî muhîm e hindî hindî ew pozîşneyê muhîm e û hindî hindî xelkê bi xwe dirist kirî Doktor bi kurtî bo van pozîşina bo van ciha. Erce çende cenabê te şarezeka baş di karûbarên Tirkiye bi şêweyekî giştî heye lê behsa vê yekê jî bikin eger bi kurtî bersiva min bide. Yanî ev piştevaniya Grûp û milîşyatên ji yasa derkeftî di nava Iraqê de ku bûyne bela bo Iraqê jî û bo Herêma Kurdistanê jî. Yanî car car mûşekan asê Herêma Kurdistanê berjewendiyên Emrîka dikin di navçeyê de. Di Iraqê pelkêşî şerekê ken ku şerê Iraqê niye, kurtî. Dizan gelek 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 kurdî rastî jî vêt em pîçekê pîçekê waqeîtir bîn yanî rastî jî ev mîlîşya te tişt ev tiştê ev mîlîşya te dikin ne dijî Iraqê ye dijî Kurdistanê ye. Delîl jî Sûdanî Heşda Şe'bî berî şerî ji hidûdê Sûriyê ji hidûdê Şingarê ji hemî ciha bes ser hidûdê Kurdistanê sehib nekirîne. Ew nuqtek. Rastî nuqta dî jî mewqifê gelek gelekê xerîb. Hewe Ne yanî hinde qiraratê tê ve wê ve bes elenî heta niha berêz Sûdanî îdaneya hicûmê ser Hewlêrê kiriye. Ev hicûmê ser Hewlêrê kirîn têne kirin, têne miqarnekirin hicûmê ser Dubey û ser cihê dî têne kirin. Vê ewilî ku em vê ewêdiyê Bexdayê wekû dî ji Îraq dewlet e tesîrê lê nakin, tesîrê dê li me kin. Her tiştê ji me çitin nazivirite ve bes Îran tehdît yanî Îraq tehdît Hîç lê nemabû, hemî dinya hat bûa dewletek çêkirine ve. Xwe Tirkiya ka çend dijminkariyeka aîdeolojî du sistemê yê hev dijê taîfî ne, serok çi dibêjinê wezîr xaricî wa derket gotî dê digel Heşda Şe'bî emeliyekê Şingarê keyîn. Tamam doktor dest xweş. Em pitir biçîne nav tefasîla de û pitir jî niha. Yanî vî vî çavî Bexdeynê mîlîşyat bo Îraqê sistemî diparêzin bo me me zeîf dikin û ew tişteke vê bizanîn bi rastî. Dest xweş doktor her bijît. Spas Doktor Beyar Doskî mamosteyê zanîngehê şarezayê siyaseta navdewletî li Hewlêrê digel me bû. Gelekî spas doktor her bijît.